Yani ser rewşa siyasî tevahî ştexilî, taybet li herêma Kurdî îro gelek pirs hebûn jê her nikirin. Mesela Efrîn bû, ew pirsgirêkê ku li Efrînê çêdibin li aliyê miletê me, ew îro ew mitirsiya ku îro Tirk bêje em ê daxilî Kurdistana Sûriye bibin. Îro hereka Kurdî li ku diye ku îro nêzîkbûna rejîma Tirkî û rejîma Sûrî li hevdû bikin, îro mewqifê hereka Kurdî wê çi bê? Ev tiştê hêne hemû hatine şirovkirin û taybet jî gotî ser Kurdistana Sûrî yanî ew hate şirovkirin. Spasiya Doktor Hekîm dikin ser hatina înakê vê nedwa ji me re çêkirî û em gelekî pêxweş bûn ji ber gelek sualê me hebûn me sual jê kirin bersiva me hemû sualê me da û ser wed'ê Rojava gelekî sekinî û ser Encûmena Kurdî û ser Îtîlafê jî û muarada Sûrî bi şekil am û ser peywendiyê bi va dewletê destê xwe danîne ser Sûrî weke Amerîka û Rûsya û Tirka û cavê me hemû dan û saetayî xweş.